Em ê her li Efrînê bimînin, kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê xelkê Efrînê û siruşt û samanên wê de berdewam dikin. Rêjder Nexocahî ji Rêbaz News re dane zanîn ku çekdarên grûpa bi navê Feyleq Şam her du fermandarên wê Selîl Xalidî û Raed Hîşam duh duşemê darên zeytûnan yên her yek ji welatiyên ji welatiyên Efrînê Hemûda Usman û Mihemed Soran ji gundê Edema li ser Til Nasir li nîzîkî gundê Edema yê bi ser navçeya Raco ve birîn. Jêderan amaje kir ku zeviyên her du welatiyên Kurd li Til Nasir li beramberî cihên nûbedariyê yên polîsên Tirkiyê ne û tevlî ku alavên kolanê yên giran wekû trêks û bildozeran di vê proseya kolanê de bikaranîna Tu rêgiriyê li wan çekdaran nehatiye kirin. Her wiha jêderê tekez kir ku armanc ji birîna darên zeytûnan û kolana Til Nasir diziya samanên jêr zevî û şûnewarên Efrînê ye û ta niha jî ew kolan berdewam dike.